Mawê 27 salan e 40 ser û xêzan di nava komalgeha Guzarî li havîngeha Sike ya Guzarî bi jiyaneka pirî zehmet jiyara xwe birêve dibin. Ev serok xêzane di nava vê komalgehê de hatine akincîkirin ta cihek bo hatba dabînkirin lê ta niha li vêre mayne û arîşên wan berdewam in. Ji ber hindê akinciyên di nava vê komalgehê dixwazin arîşa wan bihêt çareserkirin. Ev sola nuqteyekî heta nike em Tirka hatîne ve em xelkê gundê binavîne ser devra nihêlê. Menteqa Amêdî. Em totîne wan şiqa da, şiqet hikûmî ne. Ev nuqteyekî heta nike em vêre da bo çend xelkî bo heta mitir bo jî. Hemî kesekî xwe hatine çêkirin û hey geşt heqê xwe. Gundê nihêlê, gundê xas yê binaviyê, menteqa me gundê binaviyê. Em hemî di vêre ve hemî pêşmerge ne, xwedan şehîd in, xwedan zehmet in. Heta vê deqê jî kesî me jî neke. Ne kes bû me çi diketin û ne kes bê ku hinkî ve tên û ne hinkî ve çin û ev e ku bên eyalê dixwe herêkî ev e me bû duyo siyo jin înon û yê di me li vê dike xwedê doyn me do neşî jî heta vê govê jî ne kes bû me çi diket ne bên qit'eka erdî erdekê ne dibên do porê vê dike bi deynê do bixwe ne me şûlek heye bike ne şên dik honekê ne şên cihekî nov çi şûlo nîne. Me hewl da daxuyaniya layenên peywendîdar werbigirîn ka aya çi çareserî dê bo van xêzanan hêt dîtin lê kes amade nebû çi daxuyaniyan bidet. Arîşên van serok xêzanan roj bo roj ber bi zêdebûnê diçin. Eva notoyekî were mîl vîre. Notoyek heta vê govê gelek ev teqem 26 heft sal e. Û vê me nîn û vê hikmetê ne bes em ji mecbûriya xwe totîne vê. Em ê li Tirko hatîn, em ê li Mûşê hatîn, kempa Mûşê. Heta vê govê tişt bi me nehatiye kirin. Heywan hatî nedoyne me, pazê hatî nedoyne me, mirîşkê totî nedoyne me. Menazimê totî xweniya bo menteqê vekin bo me çinekî ye. Û hemo bes digote me derkevin. Bes derkeftin bî yanî çi çi tiştî dî nebî. Akinciyên di nava vê komalgehê de akincî diyar dikin ku çendîn caran layenên peywendîdar soz daye arîşa wan çareser bikin lê her bê encam bûye û arîşa wan wek xwe maye. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.